Dem baş temaşavan hêja di demên dawî de navê Herêma Federal a Kurdistanê Ango Başûrê Kurdistanê tim bi çalakiyên ji bo mûçe nedayînê hevkariya bi operasyonên li ser herêmê û neçariya koçberiyê dikeve rojevê. Di Başûrê Kurdistanê ev alozî qeyrana aborî û siyasîya ku heye her diçe kurtir dibe. Li aliyekî qeyrana aborî li Başûrê Kurdistanê kurtir dibe lê li aliyê din PDK ji 23 Nîsanê heya niha bi operasyonê ku li ser Zab, Avaşîn û Metinayê pêk tên de ji Tirkiyeyê re hevalbendiyê dike. Ev hevalbendiya ku PDK bi Tirkiyeyê re dike li Başûrê Kurdistanê dibe sedema hem aloziya siyasî hem civakî hem jî aboriyê. Wek tê zanîn niha bi hezaran welatiyên Kurd li ser sînorên Polonya û Belarusê bi serma, birçîbûn û mirinê re rûbirû ne. Heya niha zêdetirî 10 penaber li ser sînorê Belarus Polonyayê jiyana xwe ji dest dan. Ji ber ku şîrketên malbatên Talebanî û Barzanî dest danîne ser zanîngehan bazirganiyê hikûmetê û partiyan rewşa li Başûrê Kurdistanê sererast nabe. Ev malbat ji bo ku gel di nav welatê xwe de jiyanekî birûmet û baştir ava bike tu derfetekî nehêştine. Qeyrana aboriya li Başûrê Kurdistanê bandora xwe ser her aliyê jiyanê dike. Ceyran û ava Başûr berbikêmbûnê ve diçe û enflasyon jî zêde dibe. Bi salan ev hikûmeta Başûr ji bo piskirêkên heyît û plan û projeyan pêş nexistiye. Lê tevê ku hikûmet tu çareseriyê nabîne jî ji van aloziyan gel berpirsiyar dibîne. Yani hükümet bi suçdarkirina gel dixwaze polîtikayên xwe yê şaş veşêre. Ev gotinên ku hikûmeta Başûr li hemberî civakê dibêje, bi gotinên hikûmeta Tirkiyeyê re yek in. Elbet wê gotinên wan yek bin, ji ber ku pergala wan yek e. Ji ber van aloziyên ku hene li Başûrê Kurdistanê xwendekarên zanîngeha dadkevin qadan. Dest bi çalakiyan kirin û ev çalakiyên wan hê jî didomin. Hikûmet xerca xwendekaran nade û ji bo xwendekarên ku zanîngehê quta kirine tu derfet ava nake. Ji ber wî jî xwendekar çalakiyên girseyî li dar dixin. Divê bê bibîrxistin. Di sala 2014 da hikûmeta Başûr bi hinceta qeyrana aborî û qaşa jarê li dijî Daişê xerca mihaneya xwendekaran birêv bû. Lê di navbera 7 salên ku derbas bûn de jî tu sererastkirin di rewşa xerca xwendekaran da nehat kirin. Berê temaşevanên hêja li Başûrê Kurdistanê rewşa aborî bi vî rengê. Lê kesên polîtikayên PDK rexne dikin bi dijminayiyê tên suçdar kirin. Wek hûn jî dizanin li aliyekî tê angaşkirin ku li Başûrê qeyrana aborî heye lê li aliyê din mal û milkên malbata Barzanî ji rojevê nakevin. Mijara mal û milkên malbata Barzanî cara yekemîn sala 2018 da bi standina du vîlayên ku li ser navê Heval Doskî xebatkarê malbata Barzanî ji nîqaşê re hat vekirin. Herî dawî mijara mal û milkên malbata Barzanî bi lêkolîna ku rojnameger Amerîkê Zek Koplin bi belgeyan par vekir têzanîn. Rojnameger Koplin ewil peymanên di navbera şîrketa leşkeriya Taybet Amerîkayê û şîrketên Serokvezîrê Iraqiyê berê Nûrî El Malikî de derxistone. Li ser vê têkiliyê xwegîhan peymanên di navbera şîrketên leşkeriyên Amerîka û malbata Barzanî de. Koplin piştê xebata 6 mehan raporê li ser malbata Barzanî par vekir. Li gor vê raporê 4 xanûmanên malbata Barzanî ku bihayê wan bi 75 milyon dolarî li Amerîkayê hene. Herî dawî belgeya hat qanihkirin ku Muksî Barzanî li Miamiyê bi bihayê 18.3 milyon dolarî dermanxaneyek standiye. Her wiha 4 şîrketên mezinên malbata Barzanî li Amerîkayê hene. Koplin ser van daneyan diyar dike ku ev mal û milkên ku êdî tên zanîn tenê perçeyek ji serweta malbata Barzanî. Tê diyarkirin ku malbata Barzanî di standina mal û milkên Amerîkayê de şîrketek paravan bikartîne. Piştî ev raporên derketin holê li gor daneyên emlakên li Dubayê tê diyarkirin ku li Dubayê mal û milkên malbata Barzanî ji yên Amerîkayê qat bi qat zêdetir hene. Niha pêşmerger nikarin maaşê xwe bistînin, xwendekar nikarin xercê xwe bigirin. Enflasyon zêde ye. Ji alî hikûmetê ve tê îdiakirin ku perê hikûmetê tune. Hekel Başûrê Kurdistanê ew qas piskirêkên aborî hebin, wê demê kesên ku hikûmetê birêve dibin, ew qas mal û milkên xwe bi kîjan pere distînin. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya xwe ji bîr nekin, bibin aboneyê qenala me û me parve bikin.